خالا سنوریya گمرکا ئیبراهیم خەلیل دنابەرە هەرێما کوردستانی و تورکیادا یەک ji jêderên serekî ejlayê diravî vebû herêma Kurdistanê. Piştî giştpirsiya herêma Kurdistanê hatiye ragihandin, ev dergehe yek ji gefane li ser herêma Kurdistanê ku ejlayê Tirkiya ve bête girtin. Meviyet gel karbedestên xala Sinûrî baxivîn li dûr nîtirîn pêşhatan lê kes amade nebû bû çi kenalên ragihandinê baxivî. Medgel çend şofêrên bar helgiran çavpêkeftin kir li dor girtina İbrahim Xəlil ijlayê Tirkiya ve lêwana ev çende red kir. îro şer rojan vê derê em sirê de ne yanî ev qapî biqedeqin ji bo me jin nebaş e ji bo Tirkiye jin nebaş e hem ji bo xweşbînê ji ware jî baş e ji me re ji bo Tirkiye hê xweştir e û ji me re jî daha xweştir e bê qapatkirin ew jî piskeke ve zor durumê de em ji kevînê başka îşê mesele vê qapiye ev qapî bê qapatkirin em nika tu de ve biçî pişkê vê Tirkiye jî vê îşê vê evê ve pişka îkal bitin. Em îroj Tirkiye hatime Kurdistanê ti soruna qapî nîne qapî xweş şixolê derî vekiriye em hîvî dikin dewam bike hal. Dengûbasên cîhanê û navxûya herêma Kurdistanê li ser girtin û vekirina dergehê Sinûrî İbrahim Xəlil el devera zaxû. Lê her wekî hîn bînin ku rêk berdewama hatnûçûna tirimbêla û dîsan ya payade jî heta nûke pirengekê fermî Efrîka ya vekiriye. Selam balayê dengê Amerîka. Xala Sinûriya İbrahim Xəlil zaxû.